Silav, roj baş, îro dixwazim hem di derbarê pêvajoya li Tirkiyeyê de hin agahiyan bidim we û hem jî beşa duyem ya hevpeyvîna bi Mazlûm Ebdî re heye gelekî giring e. Mijarên gelekî balkêş tê de cih digirin, mijarê ku hû merex dikin, milletê me merex dike. Yan jî mijarên ku qedera milletê Kurd eleqedirkê tê de cî hene. Bi destûra we ez hema dest pê bikim. Daxuyaniya Dewlet Baxçelê heye, ew jî ka ez binêrim tê de çi heye. Ez pêşî wî ji we re pêşkêş bikim. Min jî nexwendiye yani nû min di ajansa de dît ji xwe weke her rojên sêşemya êr seheta wî dest bide daxife. Serokê Partiya Tevgera Netewperest MHP Dewlet Baxçelî diyar kir ku Tirkiye wê bawekî mayînde ji terorê rizgar bibe. Baxçelî helbesta partiyên ku beşdarê Komîsyona Parlamentoyê nabin wekî bê qîmet binav kir. İsraîl jî weke sedema aloziyên li Sûriyê nîşan da. Serokê MHP Dewlet Baxçelî daxuyaniyekê nivîskî belav kiriye. Ev axaftina wî ya li parlamentoyê nine. Ev daxuyaniya nivîskî ye. Dewlet Baxçelî diyar kir ku Komîsyona Pêvajoya Çareseriyê ji bo Tirkiyeyekê bê teror derfeteke dîrokî ye. Baxçelî balkişan ser wê yekê armanca partiyên ku beşdarê Komîsyonê nabin têkbirina wê ye lê ew bawer e ku partiyên beşdar wê di Komîsyonê de karên baş bikin. Serokê MHP beşdariya CHP ya nava Komîsyonê Erênî nirxand. Baxçelî di daxuyaniya xwe de behsa rewşa Sûriye Rojavayê Kurdistanê jî kir. Çi dibêje em merex dikin Dewlet Baxçelî. Dibêje li Sûriyê alozî dîsa zêde dibin. Êrişeke mûşekî ya terorîstên YPG ya li min bicê êrişa komên durziyên Swêdayê ya li hêzên ewlehiyê armanjkirina şaneyên girêdayî Îranê ji aliyê İsraîlê ve û desthilatdariya cûhiyên fanatîk ve wezîrên İsraîlî li ser Mescîda Exsayê nîşan dide gev çi qas nêzikin û bişewat. Hele bise. Em vêya dubare bikin. Ewsa nabe. Divê em van gotinên Dewlet Baxçelî ji navê derbixin. Yek, digel vê pêvajoyê jî Dewlet Baxçelî ji YPG re hêjî dibêje terorîst û behsa êrişa mûşekî ya YPG dike. Dewlet Baxçelî ji Kudirê dizane ku YPG bi mûşekan, bi roketan êriş kiriye. Li min bicê. Tiştekî wisa tune ye, xuya ye agahiyên ku jê re çûne tamamen dezenformasyon yan jî manipülasyon yan jî provokasyon. Dewlet Baxçelî YPG dike aynî sepetê. Komên durziyan ê li Swêdayê ku mağdurê komkujiya hete şêne dixe aynî sepetê. Armanjkirina şaneyên girêdayî Îranê ji aliyê İsraîlê ve êrişa İsraîl jî dike wê sepetê û destdirêjiya cûhiyên fanatîk û wezîrê İsraîlî li ser Mescîdê Exsa. Yani İsraîl durziyan YPG hemî dixe aynî sepetê wana weke hêzên xêrnexwaz nîşan dide û xwe jî li cem heteşê nîşan dide. Ev Dewlet Baxçeliyê me rabiye behsa ji min re pêvajoyê dike. Ya tiştî wisa nabe herkes bi hedê xwe zanibe. Dewlet Baxçelî madem ji ser eyarê xwe vegeriye ser demokrasiyê dibe hinekî însan be. Dewlet Baxçelî dibe were ser medeniyetê. Ew wisa bi vî şeklî nabe. Herkes bila hedê xwe zanibe Dewlet Baxçelî. Zarokê Kurdan terorîst ne. Herkes bila heqeten bizanibe. Em wisa xwe fêrî van gotina nekin. Durzî jî ne terorîstin, YPG jî, Kurd jî tu hêzekê Kurdistanê ne terorîst e. Kurdên di nava Daişê de hene. Kurdên di nava artêşa Tirk de hene. Vana terorîstin rast e. Ama wekî din terorîst tune. Em nabêjin hemî Kurd pîr û pakin. Kurdê terorîst hene yani. Ama ne ew Kurdin ku xaka xwe diparêzin, milletê xwe diparêzin, Şengalê diparêzin, Rojavayê Kurdistanê diparêzin ji terorîzmê. Dewlet Baxçelî, YPG, İsraîlê, durziyan hemî datîne aliyekî dixe aynî sepetî wan weke terorîst nîşan dide. Xwe Dewleta Tirkiye komên girêdayî Îranê her wiha Dewleta Tirkiye û HTŞ jî xwe cuda nîşan dide. Baş e. Yani Dewlet Baxçelî behsa wê meselê dike. Hem do hem pêr êrişên ser bendên kontrolê baregihên Qesedê hate kirin ji çar aliyan ve hem çetên girêdayî Dewleta Tirkiye bûn û hem yên HTŞ hemî nava hev dane ji xwe. Frank Funder mala te ava her hebî.
Ez gelek spas dikim ji bo endametiye we abonetiye we. Niha ev Komisyona Pêvajoya Çareseriyê ya Parlamentoya Tirkiyeyê îro civîna xwe ya destpêkê li dar xist. Tê plankirin ku di rojê yekem ya civînê de navê komisyonê were diyar kirin, rêbaz, esasên xebata wê, prensîbê wê bêne diyar kirin. Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş, parlamenterên endam ji bo civîna yekem ya komisyonê îro saet 11 de vexwend civînê piştî axaftina vekirinê ya Numan Kurtulmuş wê nirxandinên nûnerên partiyên siyasî bêne guhdarî kirin. Di civînê de rêbaz, esasên xebatê, prensîbên komisyonê wê bêne diyar kirin. Wekî din komisyon wê di derbarê pêdiviyên ku bi pêvajoya çekdanîna rêxistinê re derketine holê hin serrastkirinên yasayî amade bike li ser mijarên wekî kîjan tedbîr bêne girtin xebatan bimeşîne. Navê komisyonê di civînê de wê îro were diyar kirin. Nav wê ji nav pêşniyazên endamê komisyonê were hilbijartin. Kîjan partiyan, kîjan keseyetiyan heta niha çi pêşniyazkirine. Çavleriye ku partiyên siyasî yên beşdarê civînê dibin, pêşniyazên xwe yên navan pêşkêş bikin pêşî. Kurtulmuş hemî kes vexwendin civînê. Niha hatibû plankirin ku komisyon di qonaxa yekem de ji pêncûyê kesan pêk were, ji partiyên siyasî hatibû xwestin navê endamên xwe diyar bikin. Dabeşkirina kursiyan bi vî şeklî bû. AKP 21 kes wê bihatana, CHP 10 kes, Dem Partî 4, MHP 4, İYİ Partî 3, Partiya Rêya Nû 3, Hüdapar wê yek bişanda, Partiya Yeniden Refahê yek, TİP yek, MHP yek, DSP yek û DP yek. İYİ Partî ji bo sê kursiyên ku jê re hatibû veqetandin, navê xwe diyar nekirin, yani endamê xwe neşandin. Endamê komisyonê wê pêncûyek nebin. Ez bawer dikim wê 48 bin. Navên gelek parlamenteran hene, ez vana ji we re naxwînim. Îdî kî tevlê dibe, kî tevlê civînê dibe, navê komisyonê wê çawa be, hemî wê paşê werin eşkerekirin di beş saetên pêş me de hevandin. Niha ez dixwazim cih bidim hevpeyvîna bi Mazlûm Abdî re paşê em hêdî dîda kevin ava meselê civîna li Parîsê çê dibe. Mazlûm Abdî dibêje civîn çê dibe. Ama roj û saeta wî zane nabêje. Beşa duyem ya hevpeyvîna bi Mazlûm Abdî re ji aliyê Ajansa Anhê ve hatiye kirin. Mijara Yeketiya Kurdan li Qamişlo konferansekî çêbû. Niha rewş çi ye? Pêşeroj çawa xuya dike? Ji bo siberoja Sûriye bi hikûmeta veguhêz re nîqaş hatiye meşandin yan na? Mazlûm Abdî bersiv dide. Em ji bo vê pirsê spas dikin, mijarekî gelekî tê mereh kirin. Hinek kes dibêjin sarbûn çêbiye, biryarên konferansê neketine pratikê. Ez dixwazim vê mijarê jî bi zelalî bînim ziman. Konferans vîna gelê Kurd bû. Tevahî partiyên Kurdî amade bûn. Vîna ji konferansê derket me hemiyan eleqedar dike. Ne ciyê nîqaşê ye jî. Hemû partî, hemû keseyetên Kurd li ser encamekî li hev kirin, beraya giştî re hate parve kirin. Elbet encama ji konferansê derketiye wê bi hemû Şamê bi hikûmeta Şamê re bine nîqaş kirin. Niha ev mijara Yeketiya Kurdan bahsa civîna li Qamişloyê ya nava partiyên Kurdan dike. Yani yek rêziya Kurdan me behs kiribû. Heyetekî derketibû ji wê konferansê ji bo biçe Şamê dawa Kurd û Kurdistanê nîqaş dike. Bahsa wê konferansê dike, yani girîng e. Îja dibêje hevdîtinên niha li ser navê Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser navê Qesedê bi Şamê re têne çêkirin, ne alternatîfa wê ye. Di lihevkirina dihê adarê de maddeyên girêdayî mijara Kurd hene. Nêrîneke cuda, berfireh ya konferansê heye. Dema wexta wê hat wê li ser navê partiyên Kurd, li ser navê gelê Kurd êra Rojavayê Kurdistanê di çarçoveya encama konferansê de bi hikûmeta Şamê re guftûgû bêne kirin. Çima heta niha dereng ma, ji ber ku hîna jî hevdîtin bawekî bi rêk û pêk dest pê nekirine. Rast e, çend caran hevdîtin çêbûn, li hê neketiye roteyekî. Plan ew bû, mijarên Bakur Rojhilatê Sûriyê yên weke şer, agirbest, hin mijarên pratikî demil dest werin nîqaş kirin. Li keleka wê jî şandeya ji konferansê hatiye derxistin wê biçûya li ser mijarên Kurd nîqaş bimeşandana. Lê mixabin heta niha derfeta wê çê nebiye. Ji xwe hevdîtinên giştî nehatine çêkirin, sedemekê din tune ye. Ez bawer dikim ku piştî hevdîtinên li Parîsê ev mijar wê were plankirin,
şandeye Kurd ve karibe biçe li Şamê nîqaşan bide dest pê kirin. Dema min bi Ahmed el-Şara re peymanê imzê kir, min eşkere jê re got. Ez nehatime li ser navê gelê Kurd nîqaşan bikim û rêkeftinan çê bikim. Niha hatime li ser mijarên giştî yên girêdayê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li hev bikim. Lê pêwîst e bendek girêdayê mijarê hebe. Li wir me got wê di dema pêş me de konferansekî were çêkirin tişta teqez ev e ku piştî em li ser mijarên esasî li hev bikin wê şande biçe Şamê ku mijarên Kurd nîqaş bike. Pirsekî din dikin hevalên me hatibû diyarkirin ku wê 25 tîrmehê li Parîsî hevdîtina şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê û hikûmeta veguhêz çê bibe lê civîn hate teloqkirin. Gelo sedema wê çi bû? Dîsa tê plankirin ev civîn di rojên pêş me de çê bibe, kîjan mijar wê werin guftûgû kirin, hûn ji vê civînê çi hêvî dikin dipirsin hevalê me rojnameger Mazlûm Abdî bersiv dide. Ji bo vê civînê ji aliyê me ve jî, ji aliyê dewletên garantör ve jî amedekarî hatibûn kirin. Wê civîn pêk bihata. Lê di saetên dawî ê civînê de yani beriya ku civîn dest pê bike hê em neçûn Parîsê civîn hate teloqkirin. Ji aliyê dewleta Fransê ve bawekê fermî ji me re hate gotin ku civîn hatiye teloqkirin. Pişre Wezîrê Karê Derve yê Fransayê Jean-Noël Barrot li min geriya got em amade bûn, em hazir bûn. Em jî matmayê man aliyê hikûmeta Şamê bi mijara Swêdayê ve mijûlin ji bo wê em dixwazin were teloqkirin. Spasiya xwe ji bo me kirin. Em amade bûn. Di heman demê de xemgîniya xwe jî anî ziman. Civîn di dema xwe de çê nebû. Gotin em ê îsrar bikin ku civîn di demeke kin de dîsa çê bibe. Dîsa em bi nûnerê Serokê Amerîkayê Tom Barak re jî axivîn. Wî jî aynî tişt anî ziman. Spasiya xwe pêşkêşî me kir, xemgîniya xwe anî ziman, lêborîna xwe xwest. Piştre xebatekî hate meşandin. Niha amedekarî dido min. Tarîxeke hatiye diyarkirin heye, ji me re hatiye gotin. Ez naxwazim li vê derê bibêjim. Eger dîsa tu kes xwe baş ve nekişîne wê civîn pêk were. Demeke ne zêde dûr e. Di demeke nêz de ev civîn wê pêk were. Niha hinek mijar jî hatine diyarkirin. Em di wê civînê de li ser nîqaş bikin. Em ê bigihîjin encamekê. Ji bo wê jî amedekarî têne meşandin, têne kirin. Pirsekî din dikin hevalên me. Eger bi xetên qalind werin gotin ev mijar çi ne? Mijarên ku hûn ê li Parîsê nîqaş bikin. Em ê mijara îdarî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê, em ê sînoran, em ê deriyê sînoran, petrolê, entegrasyona qesedê em ê nîqaş bikin. Dîsa mijarên ka em ê çawa beşterê hikûmeta Şamê bibin. Komîteya Amadekariya Parlamentoya Sûriyê, xebatên amadekariya destûrî wê çawa çê bibin. Hinek mijarên din yên pratîk wê werin guftûgû kirin. Mijarên xwendinê, fermîkirina dîplomeyan, hinek mijarên din em bi vî awayî hene, em ê ji aliyê xwe ve bixin rojevê dayînin ser masê, dibêje Mazlûm Abdî. Pirs, aloziya di navbera we û dewleta Tirkiyeyê de niha rewş çi ye? Danûstandinên we hene yan na? Mazlûm Abdî wiha bersiv dide, niha pêvajiyekî aramiyê heye, zêdetirî 4 mehin, kuştin, lêdan çê nebûne, agirbestekî heye. Ev tiştek êrênî ye. Beriya 4 mehan li bendava Tişrinê li pira Qereqozexê pevçûn hebûn. Balafirên Tirkiye her tim lê didan. Lê ev demeke rawestiyane. Ev encama danûstandinekî ye. Elbet di navbera tevgera azadiyê û Tirkiyeyê jî pêvajiyekê giştî heye. Bandora wê esasî ye. Hinek sedemên din jî hene. Hêzên navnetewî jî di navbera me de kar dikin. Danûstandinan çê dikin. Ev tekilî hene. Hinek kanal di nava me de ne. Navbenkariyê dikin. Kanalên vekirî hene. Em hêvî dikin ku ev agirbest bibe agirbestek mayînde. Em dixwazin ev pirsgirêk ji binî ve bêne çareserkirin. Niha tu sedem tuneyê ku şer û pirsgirêk bi Tirkiye re bidomin. Em amade me. Em amade ne. Em hazirin. Hingavên din ku baweriyê didin aliyan em bavêjin. Elbet di nava wê de heremên niha dagirkirî jî hene. Ji bo gelê me bikaribe vegere Efrînê, Serêkaniyê û heremên din divê ew jî werin çareserkirin. Ev mijarên hevbeş in. Em li ser dixebitin ku bigihêjin çareseriyekê.
Pirsekî din di demên dawiyê de êrişên Daişê çêdibin, tekoşîna we jî didome, tekildarê mijarê pêwendiya we bi koalîsyona navdewletî re heye. Ev pêwendî niha di kîjan astê de ye, di vê mijarê de tiştekî nû heye ku hûn bibêjin. Mazlûm Abdî dibêje tekoşîna me li hember Daişê didome. Di demên dawiyê de hêzên koalîsyonê ciyê xwe guhertin. Lê xebatên me nehatine guhertin. Hin caran li ser asta Sûriyê jî em di asta îstixbaratî de bi hev re kar dikin. Tiştekî nû ev e, tekiliyên Amerîka jî bi Şamê re hatiye çêkirin. Niha ji Şamê tê xwestin ku ew jî bikevin nava vê xebatê. Em jî hewl didin yani di navbera me Amerîka hikûmeta vêguhêz de karekî hevbeş were meşandin. Em ji vî alî ve ciddî ne. Tu astengî tunê ku em tecrübeya xwe bi aliyê din re parve bikin ya nekin. Bi salan e em vê tekoşînê didin meşandin. Hevalno di vê derê de tişta nû ew e qesede dibêje yani Mazlûm Abdî Amerîkayê dest pê kiriye bi hikûmeta Şamê re jî ketiye nava xebatekî tekoşîna li dijî Daişê. Yani ew misyon erka ku dabûn qesedê niha edî didin Heteşê jî. Di pratikî de çi qas pêkitî em nizanin. Wextê ku em dibînin di êrişên li ser Elewiyan li ser Durziyan de ev sembolên Daişê li ser singa xwe dixin diçin komkujiyan pêkitînin dibin kontrola Heteşê de hakikaten çi qas mantıqî ye ku Amerîka yani çi qas samîmî durust e ku Amerîka bi Heteşê re di nava tekiliyê de be hevalbendiyê bike. Mazlûm Abdî dibêje êdî em tekiliyekî sêalî çêdikin, em hikûmeta Şamê Amerîka yani hêzên koalîsyonê em bi hev re li hember Daişî tê bikuşin. Yani ez bawer nakim Daîş mabe jî. Daîş niha tenê hin cetekî di destê dewleta Tirkiyeyê de yan jî Heteşê wextê bixwaze li hember Qesedê şer bike, navê xwe bi kar nayîne. Wan eşîrên êl û eşîrên Ereb yan jî Daişê dide êrişkirin, nabêje Daişê, dibêje eşîrên Ereb in. Mesela zarokên di nava Daişê de û çetemete tên şer dikin wê di çapemeniyê de bibêjin ya êl û eşîrên Ereb li hember Qesedê rabûne çalakiyan dikin. Halbikî hemî Daişî ne. Endamên evê ne. Heteşê ne û çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê ne. Ev hemî taktîk in. Yani zanin hevalên li herêmê zanin van tiştan e. Em bidomînin hevalno yani tişta nû ev e tekiliya we bi hêzên navnetewî koalîsyonê re zêdetirîn li ser bingeha tekoşîna li Daişê li ser tekoşîna li dijî Daişê tê xuyakirin gelo guhertinekî heye ku di aliyê siyasî de jî bi Bakur Rojhilatê Sûriyê re pêwendî çêbibin. Yani Amerîka heta niha tenê ji aliyê eskerî ve bi Qesedê re di nava tekiliyê de bû sedem tekoşîna li dijî Daişê. Aliyê siyasî heta niha tekilî tune bû. Ji aliyê siyasî ve Amerîka Rojava Kursayê nas nedikir. Balkêşe ka em binêrin guhertin heye yan tune ye. Mazlûm Abdî dibe bi taybetî piştî 10 salên tekoşîna li hember Daişê bingehekî hatiye çêkirin ku tekiliyên siyasî jî li ser asta Sûriyê pêşkevin. Hebûna nûnerên Amerîkî û Fransî di jivîna me ya bi hikûmeta Şamê re bi xwe mijarekê siyasî ye. Bawer dikim ji vê pêvajoyê şûn ve wê ji aliyê siyasî ve jî tekiliyê me xurttir bibin, dibêje Mazlûm Abdî. Yani sedemê ku hêzên koalîsyonê bi Mazlûm Abdî tenê re hevdîtina çêdikin, ev nîşaneweyekê ku ji aliyê siyasî ve hê nas nekiriye Rojavayê Kurdistanê. Ama demên pêşme de hêdî hêdî mecbûr ew ê nas kirin. Hevpeyvîna ku bi Mazlûm Abdî re hatiye kirin ew qas e. Niha ez hinek nûçeyên deqiyên dawî binêrim. Ya ev mesela ew ê heye. Mesela reşnivîsên di hevdîtinê li Îmraliyê de. Yani wextê hevdîtinê li Îmraliyê çêdibin, li wê derê hem wezîfedarê dewletê hene, hem mît îstixbarat heye, normal e jî. Ew jî not digirin.
ka çi hatiye axaftin, çi nehatiye axaftin. Tabii endamê heyeta Dem Partiyê jî not dikirin. Problem, endamê heyeta Dem Partiyê naveroka hevdîtinê xwe eşkere nake ji derve. Ancak aliyên dewleta Tirkiye naveroka hevdîtinan dixin çapêmenî ji li medya civakî belav dikin. Wê demê herkes dibihîse. Wextê ku dibihîse Dem Partî ji radibe dibêje tiştekî wisa tune. Ev manîpulasyon e, ev derew e, ev dezenformasyon e. Temam eşkere bikin, hûn jî eşkere bikin. Ha belkî bi dewleta Tirkiye li hev kirine bibêjin navaroka hevdîtinê em ji derve re eşkere nakin. Yan jî dewletê şert daye ser wan ku navaroka hevdîtinê ji derve re eşkere nekin. Halbîkî dikarin yani. Heqê milletê Kurd heye bibîsin. Hûn çi diaxivin? Çünkü hûn behsa qedera milletê Kurd dikin. Madem hûn behsa qedera milletê Kurd dikin, heqê millet heye bibîse. Ka hûn çi dikin? Hûn kîjan biryaran didin? Heyeta İmraliyê ya Dem Partiya ragihand ku belgeyên ku bi navê notên hevdîtinê yên İmraliyê hatine belavkirin nerastin armanca vê provokasyon e. Notên 28 rûpelê yên hevdîtina Abdullah Öcalan yên di çarçoveyê xebatên pêvajoya çareseriyê de hatibûn belavkirin. Heyeta İmraliyê ya Dem Partiyê li ser notên ku di hevdîtinê li gel Abdullah Öcalan da hatibûn girtin daxuyanî daye dibêje. Heyeta İmraliyê ya Dem Partiyê diyar kir ku naveroka newtan hatiye guhertin. Nerastin. Ji derve bi taybetî jî bi lêkolîna hinek gotinên di derbarê hinek şexsiyetan de nêrînên Abdullah Öcalan têne berovajî kirin. Wekî me di daxuyaniya xwe ya çardê tîrmehê de diyar kiribû, hinek notên hevdîtinê yên ku di rojên dawî de li ser medya civakî bi navê Birêz Abdullah Öcalan hatine belavkirin, rastiyê nîşana din. Ev not bê ku tu pêwendiyekê wan bi şêweyên wan ên reser re hebe, yani têne manîpüle kirin, ji derve gotinan lê zêdekirine, navaroka wan guhertine, bi taybetî lêkirina hinek gotinên di derbarê hinek şexsiyetan de nêrînên Öcalan tên berovajî kirin. Em baş dizanin ku hewldanên bi vî rengî perçeyekê ji hewldanekê plankirîne ku armanca wê hem zerar bidin Birêz Abdullah Öcalan hem jî zirar bidin pêvajoyê û zirar bidin diyalogê. Em dixwazin carekî din teqez bikin ku divê bawerî bi van belgeyan de not yan jî belgeyekê din divê mirov bawerî pê neyîne. Yani rica dike li hember hewldanên bi vî rengî şiyar bin. Temam heta ku tu rastî eşkere nekî mirov nikare şiyar be. De derkeve ji me re wan navaroka hevdîtinan yek bi yek bibêje çi hevdîtinê li ku derê hatine çêkirin, çi qas hatine çêkirin, çi qas çi kîjan mijar hatine nîqaşkirin hemiya bibêje. Bibêjî problem hal dibe. Tu dibêjî navaroka hevdîtinê a rast ev e, diyaloga rast ev e, diyaloga şaş bawer nekin. Ji kerema xwe re ji bîr nekin bibin abone, bibin endam, em vê kanalê mezin bikin. Tenê rica min ji we ev e. Ez hema xatir ji we bixwazim bi hêviya rojên xweş azad dem baş.